Navê min Berces Qasim e ji gundê Zêrwa me. Wela fermanê de pahama. Fermanê de jî ev gund jî weka weka zoravayê bû. Yanî DAIŞ hat Yanî her kes revî çû çiya. Em çûn me aîlê xwe gihande Kurdistan û em vegerihan. Em vegerihan ber xwe sekinîn me birj dî me tehn dî yanî zehmet bû. Wele dema DAIŞ hatî yanî her kesî aîlê xwe bire Kurdistan û hinek jê vegerihan şerê xwe kirin û hinek jê nehatin. A DAIŞ hate vir jî ser van kêla keft û ser vî girî keft û ser wî girî keft û micalê wan nebû ya ser kevana wê sirûmê yanî hezara Êzîdî kuştine wê doşkayê wan vêce qenc bû. Tawusî Melek rêberî kir nikarîn serkevin sirûmê û yanî kesê di vir de nema ev zaroka ve çend himir revîn û çon me bira aîlê xwe Kurdistan û ê ê ê karîba silehê hilgirê vegerihan hinek jî û ê nikarîba li wê derê ma û piştî rê vebû û xweş bû çon û hatin hat aîlê xwe jî me hema vegeran. Gavan vegeriyan wela destê hevala saxbê hevala misaada me kir û harîkariya me kir wela her tişt dane me û gelek misaada me kirin û sipasiya wan dikin. Û em jî vê re keftina şêr û yanî me vê re şer kir vê vî jêrwayî de di qesra mala Dêwid de bûn ev û cemaetê me hevala û ew jî çûn van gunda wan şer dikirin şerê DAIŞ dikirin yanî însanekî newêre wî alî şarê derbas bike yanî te zanî dijminê te ji kî ve tê heta. A vêce nihanikê însan nizanê dijminê wî ji kî ve tê. Wele wêce ji niha xweştir bû. Ev gelekî me zanî çawa dijminê me tê te me niha em nizanî. Xwedê wêce ji niha xweştir bû ev me. Wî Xwedê ew şer gelekî de dom nekire hatina berpîr gelekî dom nekirin vegerihan. Yanî ew zamboqe bû ne wêran xwe tê re ew bikin vegerihan. Vî Xwedê ba xilêfê gelek hebûn vejvêca ew jî yanî keçika meznava hemê reviyan. Yanî yek nema wan jî qedr halê xwe texsîr nekir û şer kirin. Hinkiş wan şehîd jî bûn û û cemaetê me jî vê derê wextê pêşmerge vê derê got ka her hûnê revina hûnê çin. Sil'e û tiştê xwe bidene me her hûnê çine wele gom nadene we sil'ê xwe cemaetê me pêşmerga xwe bi xwe êk û dikuştin. Pêşmerga wê wê cerê yanî xwe bi xwe cemaetê me sê jê kuştin û hin jê birêndar kirin û. Me got ka sil'e bidene me şerê me kirin û em kuştin. Ehl vî mevriqê zoravayê ku em em kuştin û birên kirin. Çirre me got ka sil'ê wa her hûn şêr nakin. Gom nadana wa vêca şerê me kirin. Bi Xwedê a çend roja ez nizanim bes gelek roja man. A roja nizanim bes gelek roja man ma birj dî ma tehn dî yanî ma gelek zehmet dî. Ma wele ma genim wisa dixwar. Ma neh guasî dixwarin. Hema xêr Xwedê debar kir û hemdela rê vebû tişt hatin û. Xwedê em gelek bûn yanî berîn birevin gelek bûn. Ez vêca wextê revîn her kes çû derekî. Ji tirsa bû yanî DAIŞ'ê hovane ser jê dikirin darî çavê wan yanî sed mirnî ne bi gobele dikuştin sed mirnî pê wasî kirin heta dikuştin. Ba xilêfê jî yanî DAIŞ keft her derê bes nehata ber pîr yanî neçû ber mezargehê xwe ba pîrê ew ra. Yanî me wê derê me vê derê şer kir cemaetê me şer kirin. Yanî wan jî vê zamboqê de yanî di teneke fîşekî doşkayê min çavê xwe dîtin êdî DAIŞ berdayî bes ne wêran di zamboqe bû weka qeraç û şax û ew bûn tirsan vegerihan. Pîrê ewra rêberîgir vegerihan etatû ew cemaeta me jî kêm bûbû wele vêce sehabîn xêr pîrê ewra rêberî kir ew sehabîn û cemaetê me dîsa hatin. Serê van kêla û ber quvê û em hîda hîda û ham hatine yanî vê mala me ne mala me bû me newêra me bisteh newêra em êne vir ne min serê van kêla bûn û min cihê Leyl û Mecnûn bûn me newêra em êne mala xwe xêre ev çavikî tirs min hat banî jî me ev tirs min dihatêne bi rastî. Ma tirsa DAIŞ'î tê de bê yanî heta DAIŞ hate vê derê gelek tehde û ew malê me jî kirin eyb Xwedê. Ber pîrê ew rabûn û wê derê bûn wextê hemerê wan hatîn serkeftin serê kêla vêce em ji vir jî sehebîn. Ma nikarî etatê me û silhên me ne beramberî wan bû. Ma nikarîm sehabîn ev jî çûn. Wela Qengûta û Şîmelek rêberî kir. Ew jî sehabîn û em jî hîda hîda hatin malê xwe. Pêda pêda em jî hatin weka mesela çi şerî ew va em çûn pêş der çûn. Elet xwestin bikevin tê de bes Tawisî Melek rêberî kir. Nekeftinê tê. Ha, Xwedê rêberî kir hema newêran. Wan newêra bi qeraç û şax û ew bûn. Cemaetê me jî şer kirin û êzdiya şer kir newêran. Newêran bên ber mezargehê Pîrê Ewra. Ya ew jî çû. Ha, pa heta nebû didê hemerê. Wela silhêt xefîf bûn. Silheka ewî neba, silhêt xefîf bûn. Ne weka niha bû. Heka weka niha bû, wela ne derbasî zêrwa nedibûn wê şewitan dana. Silhêt weka niha nebûn. Heka niha weka niha hebûn û weka heka hevala perwerde pê kirine geleka cemaetê me perwerde zehf dîtina heka weka niha nikê ba heyata xwe ver nikarîn derbasî zêrwa be. Ha sileyên mezin hevala perwerde daye ber cemaetên me êzidiya mala wan ava welet vê derê jî bûn fermanê û zî balê bûn min vê derê teqsîr nekirin. Walla ez jî ji vê derê bûm û jî cem wan bûm vê qesrê de bûn qesra mala Dêwid de bûn. Ev şêv weka çûn ewa şêr û wan û bi rojê vê derê bûn vê derê bayê bûn. Xwedê em vegeriyan ser ax û milkê xwe piştî fermanê me yanî xanû ew ê me xera kirin me xanû me blokiş xwe re anîn me me çê kirin yanî tiştê me hemû xera kiribûn tankiyê me malê tankiyê meqtûrê avê hemû qul kiribûn. Ev doşkayê lê reşan bû, me no çê kirine, me bîriş xwe re kolan. Vêce nihankê av jî nîne, av jî kêm bûye. Ameten teqrîben av kêm bûye. Ha. Ciheka nihankê sîba kiş vî gundî re hatba çêkirin baş. Walla em xêr hatina we dikin û silav û rêzê min ji hevala re hene û serkeftinê ji we re dixwazim.